Daiş bi rêka balavokan gefên kuştinê li cotyaran kirîne. Cotyarên Nahiya Rebîe neçar bûn rez û çemên xwe bi cih bihêlin û berev qeza Şingalê ve biçin. Piştî li hefteya borî de şeş cotyarên Êzidiyên sivîl li Nahiya Rebîa hatine kuştin bi destê grûpên çekdar û piştî hêrişên eşkera li hezaran xêzanên Êzidiyên Şingal hatine kirin ke destberdarî baxçe û bistanên xwe bibin bi hezaran xêzan vegeriyana Şingal û zehmet û mandîbûna xwe li baxçe û bistanên xwe hêlan û zerer û ziyanên mezin bi wan keftin. Em hatin ji tirsa hatin me terka erdê xwe da. Hineka ji me erd girtiye hinên me werazin. Me terka taba xwe da, me terka mesrefa xwe da. Xiradên me li wî man, sondên me li wî man, şebekên me li wî man, malên me cil man, tişt hemû ma. Yanî me me nîvê tiştek hina hina tiştek xelas nekir. Bi hewya Êzîdiya dikujin, fermana Êzîdiya rakirîne li vê derê. Ji belengazî em çûbûne a Rebîa û hikûmet eweke me nake ê heke neyê hikûmet neyê şarê xwe ew nake bila çi rewê me hinîrine Rebîa tişte nîne bi de birin me tiştekî xwe nehêla me hemû bire Rebîa me terka hemûyê da hina ji me 20 meylona xisarê li xwe kir û em hatin ê heke ewa a şebê xwe neke çi rewê me hinîrê Rebîa. Jin û zarok bal danîn û ev şebabê Êzîdiya kuştin ev dînekî nabuhirê. Me telefona Tehsîn Beg kir nehatin. Me telefona Babê Şêx kir telefone nekirin. Me telefona a Nay Mihafid kir got cêşî we vehat hemû derew. Ev ne şixuleke bi Êzîdiya pî girtiye. Ên nêv şar ayne û qehwe vexwin weke rezîl û belengaza pî ve neyên. Xwedê ez mêraniya xwe nadime bi çend çayê şingalê hemûkê. Xîreta wî nebe, şerefa wî nebe yeke miletê xwe berda. Nahiya Rebîa nahiyeke sinûr mezin e û ye navdar e bi çandinê û salana Êzidiyên Şingalê jî ji hejarî, cotyariyê û çandinê li wê deverê dikin. Lê ev sala grûpên çekdar ew kirîne armanc. Li heftiya borî de şeş welatî hatine kuştin. Loma jî daxwaziya qerebûkirinê û hêvî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê xwestin ke sîpên Êzidiyan lê dam û dezgehên Emnî bêne damizrandin weka pêşmerge û asayîş de dumahîk bi kuştina wan bihête kirin. Em hemû Êzidî ne, yekî me ferqe yekî me nîne. Em hemû em Êzidî ne. Îro hemû tu hatine kuştin ji malê me hemûan e, malê me hemûan e gelê Êzidiya. Ji ber nebûna delîvên karê. Encûmenê Rizgarkirina Bajarê Felluce.